Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pêncê meha Cemayîzul Axirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu ve selam Got 31ê meha çileya meha dawî yekemîn ji vê sala 2020 a roja înê piştî meja eşayê li gundê Xelîla di rûpela tora rengîn de em vê weşana heya zindî em dikin bi xwişk û birayên hêja re ku em li hêviya pirsê wan in ku pirsê xwe bikin. Înşallah bi qasî zanebûna ku Xwedê Teala dayê me em ê pirsê wan, em ê cewab û bersiva wan em ê bidin. Û niha jî rehm û bereketa Xwedê Teala halê hazir berf dibarê maşallah. Em qederê nîv saeteke ku maşallah berf dibarê dîsa erdê spî kir maşallah. Hemû daena Xwedê Teala ya, bereketa Xuda ya. Welillahî mulku semawatî wel erzî, mulkiyeta erd û asîmana hemû destê wî de ye, kontrola wî de ye. Bê çawa qumandaya televîzyona me destê me de ye, qumandana klîmayê destê me de ye. Bê çawa dîreksonê ereba me destê me de ye, em çawa bikin. Bê çawa ev telefon di destê me de ye, esil em in, em çilo pê bikin. Aydî mulkiyeta erd û asîmana û mulkiyeta me hemû tiştî destê Xwedê Teala de ye. Bike baran wê bike baran, bike berf wê bike berf, bike teyrok wê bike teyrok, bike havîn wê bê havîn, bê zistan zistan, bê bahar bahar, bê payîz payîz, bê şev şev, bê biro biro. Şîn bibe şîn bibe, hişk bibe hişk bibe, hemû bi destê Rabbê alemê ne. Di serî de ji xwediyê vê tora rengîn re birayê Fexreddîn ê Dorikî Xwedê Teala xêra wî qebûl bike ku ev derfet û îmkanatê hedaye me em li serê înşallah ev jî nimeteke Xweda ye ku em vê nimeta Xwedê Teala em di cihê wê de di helaliyê de di tişta bi xêr de di rizaya Xwedê Teala de ku em bişuxulin înşallah. Gelî temaşewana Xwişk û birayên hêja pirsê we hebin, bi xêra xwe pirsê xwe binivîsênin û dîsa gelî temaşewana bi xêra xwe vê weşanê bi hevalê xwe re hûn jî parve bikin, paylaşme bikin, ji hevalê xwe re bişênin, bila ew jî jê haydar û xeberdar bibin, bila xêra we be înşallah teala. Pirs hene? Belê Sîda. Sîda hevalekî me gotiye ma em hop qirêdî qarta alişverişê bikê çawa ye? Vega bi şertê ku em nehênin tê kevê fayîzê de mîadê wî qertî çiqas e mesela gotiye di pazdehê mehê de divê ku tu perê xwe razênî. Wexta ku tu di pazdehê mehê de perê xwe nedê tu nerazênê êdî wê banka fayîzê ji te bistênê. Eva got nehêlê sere bibûrê tu roja heta 15 de tu razênê tu neke ku banka fayîzê ji te bistênê înşallah tu gunehê wê nîne. Lê wextê ku tu bikê ku bi ser bikevê eva êdî hingî tu dibê sebebê ku tu fayîzê bidê wan ew jî fayîzê ji te bistênin eva hingî niho dikevê gunehê fayîzê de. Lê wexta ku tu nehêlê înşallah dibê tiştek pê nayê belê. Ka bi xêra xwe wî selhiya avê jî tu bide Ebdulezîz. Û Xwe Teala ji Ebdulezîz razî bê ê mala Hecî Beşîr. Hacî Beşîrê mala Delalê Xwedê Teala xêra wî qebûl bike ew jî hatiya. Malûma bi şexsekî tenê hinekî zehmet çêdibe. Ez li vê derê pirsa nabînim ka çi pirs têne kirin. Ew li wê derê ji min re dixwîne û ez jî bersiva we didim. Erê Xwedê Teala xêra wî qebûl bike. Xweda jê razî bê. Û gelî temaşevana dîsa em hêvîdar in ku hûn vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Belê. Pirsa ne na? Nasîne. Tamam. Sûretê Hec. Di Qur'anê de sûretê 22 aya cizwa hîvdeha em ê çend ayeta ji serê sûretê Hec em ê înşallah bixwînin di vê naberê de heya ku pirsê we çêbibin hûn ê pirsê xwe înşallah hûn ê binivîsên. Em li benda pirsê we ne. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Ew Allahê ku Rehman e û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê Xwedê Teala rehma xwe, qenciya xwe, nîmetê xwe li hemû kesî dike û li hemû kesî dibarêne. Însan bin, kafir bin, misliman bin, heywan bin, cin bin, şeytan bin, melayket bin, çi bê ferq nake Xwedê Teala rehma xwe, qenciyê xwe, nîmetê xwe li hemû kesî dike. Ewa ew ava ku em dibexwin rehmeke Xuda ya, nîmeteke Xuda ya Xwe Teala li me kiriye. Ne em tenê jê dibexwin, însan, heywan, ê misliman, ê kafir hemû jê îstîfade dibînin. Rehîm îdî ku roja qiyametê Xwe Teala rehma xwe, nîmeta xwe, rizaya xwe, qenciya xwe li misliman û bawermenda dike û xezeba xwe jî li kafira dike ê ku înkara wî dikin û yê ku jê re şirîka çêdikin. Seyda pirse. Belê kerem ka. Seyda gotiye ma xwarina tazgê caiz e. Belê. Na wala ne tiştekî qenc e ne tiştekî baş e. Yanî di îslamê de ya baş ew e wextê ku di malekê de cenazekî wa miriyekî wa çêbû Pêxember aleyhî selatû weselam dibê der û cîranê wî bila xwarinê çêkin û bibine mala wa ku ew bixwin. Yan jî em wan dawetî mala xwe bikin, xwediyê cenaze, xwediyê taziyê em wan û tevlî mêvanê wan a em bêne mala xwe em xwarinê bidine wan. Êdî niha em çi dikin? Em ne weke îslamê dikin. Mala taziyê ti bêqey mala dawetê ya. Ji aliyekî ve şînî û ji aliyekî ve ketine ber xwarinê de wê xwarinê ji mêvanan re çêkin. Sê texlît xwarin, çar texlît xwarin wê xwarinê çêbikin. Yanî bar giran dikin, carna diçe 20 milyara, 25 milyara, sê milyarî deynê xwarinê. Gelekî însan êdî nikarin vî pereyî bidin, diçin ji bankayê faîzê distênin. Ev tiştekî heram e yanî ne tiştekî baş e. Belê. Sedeyeke dî jî gotiye di camiyê de mala bi zarokan re bi top dilîzin, ma caiz e. Vêga bi rastî mala Xuda ya hindirû nebû dû piçekî kêm nake. Ji banî ve jî ji xwarê bijênekî piçekî kêm bike. Na na a wî devkê banî ne wir. A wê derê a piçekî bike. Soba me hinekî dû kir gelî temaşevana loma me got me hinekî devê wê kêm bigirin belkî înşallah di wê wê bisekinin. Bi rastî ana camî mala Xuda cihê bîranîna Xwedê Teala ye. Camî cihê elmandina Îslamê ye wek mektebeyekê. Camî wek îbadetxaneyekê cihê îbadet e. Camî wek qerargaheke eskeriyê cihê lev civîna mislimana ye, serok û mezinê Îslamê li wê dirê lev kom bibin. Camî wek mehkemeyekê ye. Yanî misliman wene wê derê derdê xwe bibêjin ê ku meseleyeke wa daweke wa heye ji wî alimê Îslamê re ji wî xelîfê Îslamê re bibêjin ku mesela wa çareser bike. Yanî camî çi qat tiştê ku helal û meşrû be tê de tê kirin. Ha zarok bila wene camiyê ne lazim e weke mezina di qurçikê de rûnin bisekinin na. Zarok bila wene camiyê hêt rekiya bikin, bila bileyîzin jî, bazdin, keyfê bikin. Wexta ku em bê bila zarok jî weke mezina rûnin û steyê ji wan dernekeve û bila xwe nelebitênin, li rast nemêzin, li çep nemêzinin, li hewî dorê xwe nemêzin ê ev zarok bêhna wan yê teng bibe. Bêhna wan yê teng bê wê ji camiyê êdî wê aciz bibin. Wextê ku êdî em bê biqare bisekinin li erza wan bidin û berdine wan ji xwe êdî yekcar êdî wê ji camiyê baz bidin. Ha bila bi camiyê re bila di camiyê de serbest bin. Lê nebî dî bûye ecêba ku Îdi rabin di camê de bi topê bilîzin. Na ev ya top ne tiştekî nekî kirha. Lê mesela Pêxember aleyhi salatu weselam gelek cara di camiyê de nevîkê wî Hesen û Huseyn dihatine camiyê û Pêxember limêj dikir wa xwe tavêtê ser qoliya Pêxember. Xwe tavêtine ser pişta Pêxember. Xwe tavêtine ser pişta kalê xwe. Yani Pêxember aleyhi salatu weselam kalê wan bû. Hesen û Huseyn. Zarwê Fatîmayê bûn, Fatîma keça Pêxember e aleyhîsselatu weselam. Pêxember e aleyhîsselatu weselam wextê ku secde de bana û Hesen û Huseyîn xwe tavêtine ser qoliya wî, ser pişta wî, heta ew ji ber xwe neçûbana, Pêxember e aleyhîsselatu weselam serê xwe ji secde ranedikir. Û carna jî Pêxember li ser xutbê, li ser mînberê xutbe dixwend, didît gova ji derî va Hesen û Husên ketine camiyê de wê ji ser mînberê werê xwarê, herê rajê wan bidê ber milê xwe û wê derkeve ser mînberê û xutba xwe lo dixwend. Yanî zarok ne awa goman bê biqere bisekine û di camiyê de bila wistên dengî jê çê nekeve ha hindo hindo piço piço mowî bielmênê adab û terbiya ê mizgeftê baş e tişna bê. Seyda dibê mamusqalarda alınan para caiz mî? Wextê nivişta çêdikin pera bistênin bê ma caiz a. Vêga nivişt heger ku bi ayet û hedîsa bê ayetê Xuda bin, ayetê Quranê bin, duana ku Pêxember aleyhîsselatu weselam gotin bin bi wan werê nivîsandin tiştekî baş e. Lê perestandin ji binî kêr nayê. Dibê ka ez ê pera bistênim, ez ê ayetekê binivîsênim, ka î ez ê pera ji te bistênim kêr nayê. Ew malayê nîvco ku hema îş û karê xwe kirina nivîsandina nivişta û êdî ji xelkê re nivişta çêdikin û êdî texlît texlît nivişta çêdikin û êdî pera ji wa disteynin, ev tiştekî ne baş e. Bila ti kes neçê perê xwe nedê wa. Bila nebê wala navbera jin û mêr xirab e, em ê çine cem filan malayî filan şêxî, bila niviştina ji me re çêkin wa lev bênin, bila dilê wa lev xweş kin. Ev kurik û keçikê hat dil bikevine hev. Ev yê ku ji bo va tişta nivişta çê bikê hûn zanibin ku sixtekar in. Evane li wa ewle nebin û neçine cem wa pere nedine wa. Ti carî yê ku pera ji we bixwazê li wa ewle nebin pera nedine wa û bila yanî neçinin cem wa însana jî. Belê. Seyda Sohbet bê qeysekî nika xêra xwe hema beka. Belê, pirsene. Belê Seyda zaf. Seyda bê me wextê zamanê berê wextê bizinê me winda dibûn em diçûne cem mala me devê gur girê dida Seyda. Bê ji bo ku zerer negihê we Seyda. Ma tiştekî wilo heye rast e. Vêga got bê illa devê gur em girê bidin tiştekî wilo nîne. Yanî wela di Quranê de ayetek heye ji bo ku devê gur were girêdan tiştekî wilo nîne. Û ava ku yanî ne ku bi rastî jî devê gur tê girêdan wek duayekê ya. Mesela peza te winda bû tu karê ji xwe re dua bikê be ya Rabbî vê êvarê heta serê sibehê got tiştek newê serê dewara min û pezê min tiştek pê newê gur nexwin. Belakek tehlûkekek newê serê bi selametî serê sibê ez herim li heywanê xwe li sewalê xwe ez bigerim. Tu vê duayê tê bikê ê gava îdî Xwe Teala bixwaze înşallah tiştek pê nayê. Yanî gur bi ser ve nabê. Yanî gur nabînê. Xwe Teala berê tu gura nadê da va weke ku devê gur hatibê girêdan. Îdî axleb kêjan sûretî dixwînin? Yê ku vê dikin jî sûretê Weşşemsî wezuhaha welqemerî îza telaha wenneharî îza cellaha di vî sûretî de ku Xwe Teala behsa devaha Salih pêxember dike, qewmê wî Semûd gotin ku ya Salih ka heke tu pêxember î ji me re bila Rebbê te di nava vê kevirî de vî latê de bila devehekê derxê. Salih pêxember ji Xwedê xwest, Xwedê Teala di nava wê latê de devehek derxist. Lê belê got ev deveh dibe ku hûn zerarê nedinê de, bela xwe lê nexin. Ava bajêr, ava vir ya vê kehniyê rojekê ji deveha Xuda re ya, deveha ku Xwedê ji vî latî derxist rojekê ev ê vexwe û rojekê jî ji devehê were avê vexwin. Talî çûn. Yekî ji wan yê pîsê pîs çû ew debeh gurand û bi rizaya va qasê dinê vayê dinê jî bi rizaya wa bû û êdî Xwedê Teala çi kir? Fedemdeme aleyhim rabbihum bizenbihim fesewwaha. Xwedê Teala bi sebeb vî gunehê ku debeh gurandin Xwedê Teala ezab bi ser wan de şiyand û ezab bi hemû kesî kir. Ê li wê derê ku rizawa bi gurandina wê deveyê hebû, Xwedê Teala ew hemî bi wî ezabî birine hilakê. Xwedê di vir de behsa gurandina wê deveyê dike, behsa deva Xwedê dike. Êdî vî suretî li ser dixwînin ku înşellah tiştek newê serê wê peza wa ye ku winda bûyî. A ev bê mane wek duayekê ya ê qenaeta wa pê çêdibû înşellah Xwedê Teala dua wa qebûl dikir. Xwedê Teala bixwestana tiştek nedat serê wî pezê. Belê. Seyda yekî dî jî dibêje mobil bankacılık üzerinden döviz ve altın almak ve satmak caiz midir? Belê. Vêga perê min di bankê de razandî bin, ez ti îşî jî pê nekim, perê min ji bo ku di nav lapê wa de ne guneh e. Lewra ew banka di dewleteke xeyrî îslamî de, ew banqe jî ne li ser sîstema îslamê ya, li ser sîstema faîzê kar û xebat û tîcaretê xwe dike. Ew perê min û te ku di destê wê banqeyê de ne, wa pera ji xwe re di heramiyê de dişuxilînê. Ava ez jî şirîkê wê gunihî me. Ji xwe ev guneha ku perê te li wir bin. Lê got bêyî de ez ê wî pereyî ez ê bikime zêr, bikime dolar, bikime euro, biqulbênim gah kime zêr ez ê hûr kim, gir kim. Ev ya ne guneha. Yanî ew girkirin û hûrkirin çê dibê. Lê ji bo ku êdî perê te di nav lapê wan de hate bi vêya gunehkar dibê. Naxwe avaya 100 dolar di berîka min de ya, bazinek zêrê min heya. Ha ez her me dikana zêrker ez bê ka va zêrê min hûr ka, ka va dolarê min hûr ka ya va perê min bike dolar. Û ha perê min di bankê de bin ez bikime dolar û bin ka bikime zêr û ez hûr bikim gir bikim. Yanî ev çê dibê zirara wê nîna lê ji bo ku perê min di destê wan de ne an jî dest bi vê gunehkar dibim. Dibê ku heya me ji wê hebê. Sida gotiye ma ji bo taziyê min ho pera bide hevdu çawa ye. Ya wana tiştekî baş e qenc e alîkarîkê Rabbê alemê dibê we teawenu alel birrî we teqwa. Li ser qenciyê û teqwaya Xwedê Teala alîkariya hevdu bikin. Di tiştê qenc de tiştê baş de me alî hevdu bikê. We la teteawenu alel ismî wel udwan. Li ser tiştê guneh û li ser neyartiyê, neyartiya Xweda û bêemriya Xwedê me alîkariya hevdu nekê. Ya îro taziyayekî çêbû wê mesrefê bikê helbet tu bikê nekê wê mesrefa wî çê bibê. Ê der û cîranê wî, xweyê wî, aqrebayê wî di nav xwe de perena li kom bikin bidinê de tiştekî baş e. Lê belê bi şertekî. Bi şerta ku ew însanên ku pera didin bi riza xwe bidin. Ez ne ji ber fêhêtiyê bidim. Ne ji eybiya ez wilo ez xwe mecbûr dibînim ez bê wela ez mecbûr im bidim. Weta ku ew însan min têxine mecbûriyetê de û ez pera bidime wan, ava hingî guneh e. Ji wan re jî guneh e. Ya hake min bi riza xwe min ji ber xwe min da da bila wilo nekine mecbûriyet. Got bê heydê xweyî me bila hemû her kesekî qas pera bêne. Yanî hûn vê daxwaziyê nakin. Di hake ji ber xwe camêrekî hat tiştek pere da te got ev jî bila alîkarîkek bê qebûl bike. Baş e tiştekî qenc e. Lê got bo êdî mecbûriyet ne bi dilê wî ya lê dibê wela pismamê min hemû a da ez nedim wê weke eyb bike fêhêt bike ava êdî hingî xêr tê de namînê. Bila ne ji fêhêtiya bidê. Bila bi xêra xwe hake da da neda. Dibê ku yê got da û yê got neda. Dibê ku yê got nedê min ho lewmê lê nekê. Yanî wî eybdar neke, henekê xwe pê neke. Da da neda neda. Seyda hevalekî me jî gotiye navê bapîrê me Xelef bû. Yani dibê malakê gotiye ne caiz e xistiye Halîl. Ma çawa ye Seyda? Vêga Xelef mana em ê li manayê mêzênin. Ana di Îslamê de kîjan nav bi kêr tên û kîjan bi kêr nayên em ê li mana wan mêzênin. Heger mana wan maneyeke xweş bê ne maneyeke wilo kirh û wilo bi tehlûke û bi zerar bê. Heskeyî dî bi çi zimanî bi erebî bê bi kurmancî bê bi çi zimanî dibê bila bibê keyfa te ji kîjan navî re hat dikarê li zaroka xwe deynê. Lê bi şertê ku mana wî xweş bê. Ê ana ev xelef mana xelef çi ye? Em ê lê mêze bi erebî xelef yanî ê pişûn wî ba. Yani mesela yek çi yek dikeve şûna weke xelîfe. Yani bi wê manayê bê maneke xweş e ne maneke xirab e zirara wê nîne. Lê eger manene wê din hebin ez nizanim êdî got bi manene wê xirab bin ew nav hingî ne baş e. Em ê li manayê mêzên yanî her tim li manayê. Mesela navê yekî agir bû. Bi erebî nar. Pêxember aleyhissalatu vesselam navê wî guhera. Navê yekî herb. Herb bû. Ê herb ne tiştekî xweş e. Pêxember aleyhissalatu vesselam navê yekî xweş lê danî. Yekî Musliman bû bana yekî kafir wextê ku Musliman dibû Pêxember aleyhissalatu vesselam li navê wî dimêzand. Heke mana navê wî xweş bana navê wî jê re dihişt. Wextê ku mane kewlo weke agir, neyartî, ez ji te re bêjim herb tiştê wilo nexweş bana Pêxember aleyhissalatu vesselam navê wî diguheran yanî. Êdî çi nav dibe zira nake yanî. Mesela ana Buşra em navê keça xwe dênin Buşra. Navekî çawa ye gelo? Mesela her kesê bê navekî xweş e. Buşra bi mana mizgînî ye. Bi erebî dibê buşra mizgînî. Bi kurmancî dibê mizgîn û bi tirkî dibê mujde. Yanî tu navê keça xwe dênê buşra yanî wê bê navekî xweş e. Lê ku tu navê keça xwe dênê mizgîn ya wê bê gelo kêr tê yan kêr ne. Ê eynî ya. Ha mizgîn, ha buşra, ha mujde. Ferq nake yanî. Yek bi tirkî ya, yek bi erebî, yek bi kurmancî ya. Mana her siya jî xweş e yanî. Em ê manayê lê zêde. Belê. Seyda hevalekî me jî gotiye hevalekî min ji jina xwe veqetihaya lê dixwaze ku careke dî herê pê re bibê ser wilo dibêje ez ê niviştê çêkim dibê ma caz e. Na, ava niviştê got bê niviştê navbera jin û mêra çêbike tiştekî wilo nîne. Wekî din ê. Yanî bi timametî jê qerehaya an Heger bi timametî jê qere yanî berdabê jina xwe sê neqila berdabê ji xwe êdî nema karê pê re bizewicê, kêr nayê. Vêga her zilamekî sê sê heqê wî û berdanê heye, sê neqila, sê car heqê wî û berdana jinê heye. Ca neqlekê got min jina xwe berda. Tamam got min tu berdayî. Tu ji min berdayî bê. Ev bû neqlek. Heta sê heyva yanî heta ku ew pîrek sê cara bikevê adeta de bikevê heyza de û paqij bibê muhlet ji vî zilamê mêrik re heye. Heger di navbera vê sê heyza de li jina xwe zîvirî zîvirî. Mesela bêje wala min tu li xwe vegerandî. Hema wilo vê gotinê bêje ez te li xwe divegerênim. Ez dîsa te dikime bi jinîtiyê te li xwe divegerênim. Yeke wilo got kelîmeke wilo got ji xwe dîsa bû jina wî û ne hewceyê nîkah û mehrkirinekê ye. Lê wexta got sê heyzê pîrekê xilas bûn û hê mêrik lê nevegerabê dîsa karê vegerê lê belê bi nîkaheke nû. Dibe ku ji nû ve were meh were mehkirin. Wata ku li xwe vegeran êdî dimê ne di telaqê wî. Aha. Neqleke din ê jî wextê ku jina xwe berdê de dîsa me sê heyva muhletê bidinê de. Di navbera wî sê heyvî de vegera vegera. Got bê ez te li xwe divegerênim dîsa min te anî bi jinîtî li xwe vegeran. Gotineke wiha jê re bêje ji xwe dîsa bû jina wî bû helaliya wî ne hewce nîkaheke nû a. Lê wexta ku sê heyzê wê bibûrin, sê cara bikeve heyza de û paqij bibe, êdî hingî dibe ku bi nîkaheke nû bê. Ev bû du neqil. Ma neqla siya, heqekî wî ma. Bi neqla siya jî jina xwe berda, êdî hew lê tê mehrê. Ew jin êdî nema li mêrê xwe yê ewil tê mehrê. Heger vê jinê bi xwestina xwe, bi serê xwe çû ji xwe re mêrekî dî heke kir, û di li cem wî mêrî jî ma û peyra ew mêr bimire yan ew mêr wê wê berdê û ji bo wî mêrî jî sê heyva bisekinê peyrê êdî karên mêrê xwe yê ewil vegerê. Heta mêrekî din neke pêre nezewicê nikarê û ew mêr jî heger wê berdê a. Ne gol û bikine qewl û şert. Filan kes vaya wela filan kes û jina xwe sê cara sê neqila berdaya. Êdî ji bo ku karibê lê bizewicê, pê re bizewicê, ka niha vê jinikê em ê li te mehr kin, bila çend hinekî li ba te bimêne û êdî wê berda û êdî em ê deqine li mêrê ewil mehr bikin ku wiha ev bazar û şer tê de çêbibe, laneta Xwedê li her du terefa ye. Tiştekî heram e û guneh e. Di kurmancî de ji vê re dibêjin qazîdehş. Ev qazîdehş tiştekî heram e. Divê ku ew pîrek bi serê xwe herê mêrekî bike yanî heke keyfa wê xwest xwest karê herê heke mêrekî xwe kir û li cem wî mêrî jî heke ma divê ku bimênê. Heta ku li cem wî mêrî jî têkiliya cinsî eleqeya cinsî go neke û ew mêrik berde jî dîsa çênabê. Divê ku îlla ew mêrik dest bidiyê de. Erê. Seyda gotiye birakî min heya Xwedê mal û milk dayê da û lê birayê wî jî heye î deyndar e û rezîl e destekê nadiyê de ma tu jê re dibêjî çi? Gava vêga qenc e, baş e. Heskê birayê min ho bê, heskê hevalekî min ho bê, der û cîranê min ho bê, kete bin deyna da, halê wî neyxweş bê, feqîr bê, belengaz bê. Yanî min ho bi hev re alîkariyê bike tiştekî qenc e, tiştekî zaf baş e, tiştekî xêreke zaf mezin e. Lê wexta ku nekê jî yanî gava nekê jî tu guneh li ser nîna lê belê xêreke mezin ji destê xwe derdixe yanî ya baş ew e ku bi hev re alîkariyê bikin yanî. Ji xwe zekata malê xwe mecbûr e bidê. Zekata mal tu mecbûrî bidê yanî. Ê mo bidê kê bi xêr a? Ê tu bidê birayê xwe yî feqîr hê bi xêrtir e yanî. A tu bidê yekî bi xerîb jî bi xêr a, lê tu bidê birayê xwe xêra wê meztir û bêhtir e yanî. Belê. Seyda Hamît Alptekin gotiye Selam aleykum Seyda apê min Hesen Akyol îro li bajarê Stenbolê rehmet kiriya em ji te hêviyê dixwazin Seyda. Aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat Xwedê Teala rehma xwe lê bike Xwedê Teala cihê bike cennet û Xwedê Teala miriyê mislimana hemû efû bike û Xwedê Teala cihê wan bike cennet Xwedê Teala sebreke xweşik bide malbata wî bi rastî mirin emrê û fermana Xuda ya Rebbê alemê dibe ve kullu nefsin zaîqetul mewt Her rihê ku heya ew ê mirinê tehm bike. Yanî însan ti kes ji ber mirinê çi însan, çi heywan, cin, şeytan, melaîket ji ber mirinê nafilitin. Aydî însan û cin û heywan niha dimirin ya melaîketa û şeytan ew heta qiyametê ew namirin. Erê yanî êdî mirin her tim dibe ku mo jê re hazir bê. Mo nizanê mirina mo kengî. A niha zî tîm a. Ez mecbûr im avê bixwim. Ez ê tîma zavê nebixwim ez ê ji têna bimirim. Û wexta ku êdî min av vexwar jî a belkî niha mirina min bi vê avê bê. Ez ê avê vexwim, ez mecbûr im vexwim. Û êdî heme tilopek kete boriya nefesê de, kete qirka min de, nefesa min neçû nehate ez ê bimirim. Ha niha ez avê mecbûr im vexwim, ha niha belkî mirina min bi vê avê bê. Hûn nizanî, her kêlîk dibê ku em ji mirinê re amade bin û hazir bin. Tê xwarinê bixwe hate dît lipek savar, lipek birinc kete boriya nefesê de û neçû, derneket, ava tê bimirî. Yanî mo nizanî ji xwe mirin vî zemanî hengî wilo hesanî bûa. Tu di ereba xwe de yî tu çê hate dît erebekê li bin guha li bin guhê ereba te ket yan ereba te li deverekê ket ereba te qulibî yan weke niha erdheşek mesela heftîkek berê Xwedê Teala erdhejek li me ra kir. Erdheja sih saniye bê qey berdewam nekir. Sih saniye bû bê çiqas bû. Me di nava sih saniya da welatek hemû pê hesaha, hemû bi hev re hejaha weke dergûşê. Mesela gelek însan wê êvarê al mala xwe bûn, li ber dîzî fîlmiyê xwe bûn, di qehwa de bûn, li ber sîporê bûn. Hinek di duyên saloniya de bûn, li ber govenda xwe bûn, li ber şerqî û kilamê xwe bûn. Qet hêviya mirinê nedikirin. Xwe Teala sih saniya erd li wan hejand. Mezina ana çiqas şerpeze bûne, Xwe Teala alîkarê wan be, Xwe Teala sebrê bide wan. Êdî bi destûra we bê em ê sûretê Hec di ayetê pêşî em ê bixwînin û em ê pirsê we peyra em ê berdewam bikin gelî xwişk û birayên hêja. Daxwaziya me ji we hûn vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re bişênin, paylaşma bikin, parve bikin. Û sayfeke me heye dibê Evîndarê Îslamê bi xêra xwe li wê Evîndarê Îslamê jî bibine abona wê sayfa me biecibênin, begen bikin. Belê. Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhennas Gelî mirova Îtteqû Rabbekum Teqwayiya Rabbê xwe bikin. Mezin Xwe Teala di gelek ayetê Quranê de dibe Ya eyyuhennas Dibakê însan û mirova hemû a çi însanê kafir be çi însanê misliman. Di ayetina de dibe Ya eyyuhellezîne amenû xusûsî dibe ey ehlê îmanê. Di ayetina de dibe Ya eyyuhennebiyyu ey pêxember. Di ayetina de dibe Ya eyyuhellezîne keferû Ey kafirno, ey wanê ku kafir bûna. Di ayetina de dibe Ya benî Îsraîl ey zarvê Îsraîl. Di ayetina de yanî Ya ehlel kîtabî ey xwediyê kîtaba. Ew ê ku kitêb ji wan re hatine ku fillah û yehûdî ne. Êdî di vir de Xwe Teala dibe Ya eyyuhennas gelî mirova, gelî însana îtteqû rabbekum teqwayiya Rabbê xwe bikin. Yanî xwe ji ezabê Xwedê xwe biparêzin. Ji ezabê Xwedê bitirsin. Teqwayî çi ya? Tişta ku Xwe Teala emr û ferman kiriya em bêne cih û tişta ku Xwedê Teala heram û qedexe û yasax kiriya em xwe ji wana dûr bikin. A teqwayî ev a. Yanî mo guhdarê xwe bê ku mo nekevê ezab de. Gelî mirova teqwayiya Rabbê xwe bikin. Û ji xwe di ayeteke din de Xwedê dibê Inne ekremakum indallahi etqakum. Qencê we li ba Xwedê ê ku teqwadar bê. Kî bêtir guhdarê xwe bê? Guhdarê fermanê Xwedê bê, bê ez guneha nakim û bêemriya Xwedê nakim û ez ê fermanê Xwedê ênime cih, kê ji we bêtir teqwadar bê, ha ev e ê qenc li ba Xwedê Teala. Gelê însanan, teqwayiya Rebbê xwe bikin, mesela Rebbê we ew e, mezinê we ew e, serokê we ev e. Înne zelzelete saetî şeyun azîmun, muheqeq erdheja qiyametê tiştekî mezin e. Zelzele, erdheja qiyametê tiştekî mezin e. Ne weke vê erdheja ku niha çêbûyî 6.8. Mesela bajarekî di bajar hinek xaniyê wa xirabûn. De êdî erdheja qiyametê wilqasî mezin e. Wexta ku biqewimê roja ku êdî wê qiyamet rabê û êdî dinya xira dibê û ezman stêrkê wê diweşin, roj û heyv diweşin û çiya hûr û hêr dibin. Ev hejandina ji bo wî qiyametê ku êdî bi wê hejandinê re wê qiyamet rabê. Yewma terawneha wexta ku we ew hejandin we ew zelzele û erdhej we dît, tezhelu kullu murdi'atin amma arza'at çiqa a bi şîr dev ji çêliya xwe şîr diqirê. Însan bê, heywan bin yanî pîrekeke bi şîr ku zaroka xwe şîr didê wê dev ji zaroa xwe berdê. Di wê hejandinê de haya wê dayikê ji zaroka wê ji kezeba wê êdî namênê. Nabê wala zaroka min a bêşîr e ka ez ê çime pê va. Heywan, mesela di nav heywana de em ê dibînin bê çawa çêlîkê mesela wextê ku çêlîkê heywana çêdibe, çêleka me golika wê çêdibe, bizina me kehrika wê çêdibe, peza me berxika wê çêdibe, her heywan wextê ku çêlîka wa çêdibe ji çêlîka xwe re wilo bi şefqet û merhemet in û wê muhafaza dikin û lingê xwe dihildin da qene bi rehetî bimijin, şîrê wa bixwin. Di wê hejandina qiyametê çiqa a bi şîr ya ku çêliya xwe şîr bidê dev ji çêliya xwe diqerê. Însan bin heywan bin. Ji ber şideta wê rojê êdî haya wan ji çêliyê wan namênê. Û wetaza'u kullu zatî hemlin hemleha û çiqa tiştê aviz tişta bi hemla hemla xwe datînê. Yanî însan bê heywan bin. Yanî ber tavêjin. Hemlê wa ji ber wa diçin. Heywaneka a aviz bê di hejandina qiyametê de ji tirsa golka wê, çêlîka wê, berxika wê, kehrika wê ji ber diçê. Pîrekeke ku bi hemle bê aviz bê ji hejandina wê qiyametê a wê zelzelê zaroka wê ji tirsa zaroka wê ji ber diçê, ber tavêjî. Ê ka niha wextê ku erdhej çê dibin me dît niha erdhej çê bû xelk wilo yanî pîrekê bi hemla hemlê xwe navêtin. Heywanê bi hemla ber navêtin. A bi şîr baz da bi zaroka xwe va. Yanî bi zarokê xwe va baz dan me dît yanî televîzyona de xuya kir. Yanî heya wan ji zaroka wan bû lê ji bo hejandina qiyametê heja kesî ji kesî namênê. Wa tera nase sukara tu dibînê ku însan a serxweş in di wê hejandinê de lê wa ma hum bî sukara ne ku a serxweş in. Ey ne ku bi rastî jî a serxweş in. A weke serxweşan a. Welakinne ezaballahi şedîdun. Lê belê ezabê Xwedê hengî dijwar a. Ji ber dijwariya ezabê Xwedê ji tirsa wê rojê weke serxweşa û gêja li wa tê. Belê. Haydî beriya vê erdheja mezin, beriya vê zelzela qiyametê car carna Rebê alemê halo hinek îşaretna şanî me dike ku em ji xwe re îbret bistênin, erdhejine piçûçik şanî me dike, bi wê erdhejê re xaniyê me xira dibin û xilas. Dinya xira nabe, xanîkê me tenê xira dibin û xilas. Feqet em ji xwe re tobe bikin, em vegerin, em poşman bibin, em xwe ji vê rojê re hazir û amade bikin. Belê. Belê Seyda. A belê Seyda. Gotiye ma sacek mek caiz midir Seyda povê biçênin. Belê got pora wî bê mesela ji devereka qemçika wî pişta stûyê wî dihilkin û li pora wî biçênin kêr tê ne heram a. Lê belê ya heram çi ya? Got hinek pîrek diçine kuafêra û porê li pora xwe ve zêde dikin. Yanî por nê pora xwe ve dikin. Bi deqina pora me wilo dirêj xuya bikê, wilo zehf gur xuya bikê, por nê bi pora xwe ve girê didin weke perûka. Perûka bi xwe ve dikin û yê gava tilê mêzênê tu bê qey pora wê a gur e, zehf a. Pora wê hindik a, lê êdî por nedî li pora xwe zêde dikê pora wê dirêj dibê. Ya gur xuya dike ha ev ya heram a. Ev ya bi kêr nayê lê got î keçena îdî bê ez ê porê biçênim ew zirar nake ew tişt nabê. Sêdet bê mala meaş disteynin ma tu ji wan re dibêjî çi? Vêga heskê mala bin heskê ne mala bin ferq nake. Me'mûr yanî ê bin emir. Me'mûr mana bin emir di bin emir de. Îdî mala jî me'mûr in. Me'mûrê dewletê ne di bin emir de ne. Me'elm jî hemû yanî me'mûrê dewletê me'mûr in. Eger sîstema dewletê yönetima wê, anayasa wê Quran bê, şerîeta Xuda bê, Qurana Kerîm bê, ew dewlet sîstema wê û yönetima wê îslamî bê, şerîet bê, ne qanûnê beşerî bin, ne layîqlik û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm bê, hingî tu bibê me'mûrê wê û tu meaş jê bistênê tişt nabê. Lê wextê ku ew sîstem, ew yönetima wê dewletê ne şerîeta Xwedê bê, qanûnê beşerî bin, yanî însana ji cem xwe yasayek, anayasake qanûn û nîzam çêkiribin weke demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzm bê, gava tu di wir de tu bixebitê, Hingî ji bo ku îdî xizmeta te, alîkariya te ji wê sîstemê re çêdibe, hingî heram e û guneh e, tu jî şirîkê wê çerxa tu dibê dinanekî ji çerxa wê sîstema beşerî a xeyrî îslamî, hingî tu pê gunehkar dibî. Kî dibê bila bibê, ferq nake. Sê dibê ma ja înê em ji dervê gund ve bikin çawa ye Seyda? Yanî em ne li cihê yerleşimê Seyda, yerleşim dışında em bikin Seyda. Vêga Ana li mêja xutbê 40 misliman li ku derê le bigihêne hev yan jî ji çilî kêmtir bê. Lê belê di gundekî de hemû bi hev re ne got ji xwe re me re bê em ê xutbê bikin. Ha wextê got devera ku lê ne teng bê têrê neke bila li devereke din ê jî xutba xwe bikin. Camîkek têra wan neke bila li yeke din ê jî bikin. Û wextê ku li çolekê jî bin, li deverekê jî bin, çend misliman li gihane hev, îmkanata wan heye ku hene bajêr, hene gund nebe, ji xwe re li wê dê xutba xwe bikin, çêdibe. Belê. Sîtayekî dî jî gotiya ev taziyeyê me Klerî Seyda gotiya em yanî em eyb dikin ji bo ku em xwarinê nedine misafîrê xwe em xwe deyndar dikin tu mêvan tu teqê din jê çi. Wala guneha. Yani tiştekî guneha ne baş e. Ya heq e ku ev adet êdî ji nav me rabin. Ya ev ne îşê milyarekê du milyara ye. Na wala milyarek jî zehf e. Însan heye belkî milyarekê jî nikaribê bidê. Ya bi zor karibê xwarina xwe çêkê. Ya xwarina şexsê xwe jî pêxember dibê bila çênekê bila cîran mirîkî min çêbû. Ya ez xwarina xwe jî hêkê jî li mala xwe nikarim bişkênim. Ez nikarim nan û av jî bixwim. Kul û derdê min ez jî bi taziya xwe ve mijûl im. Bila cîranê min bakine min, min bibine malê û xwarinê bidine min. Êdê êdî ez ê çawa xwarina du dana sê dana her carê xwarina sed însanî 200 însanî ez ê çilo çêkim. Êdî qîma xwe bi normal xwarinê jî nayênin. Gereke sa birinc bê, savar bê, zalate bê, datlî bin, fasûlî bin û goşt bê, sê çar texlît xwarinê bêne. Êdî aşçî jî tê bigirê, aşçî jî wê sê roja çar roja xwarinê çêbike. Ê ew jî heqê xwarina heqê aşçîtiya xwe îşte bistênê. Ê eva bi kêr nayê heram e ya divê ku em vî adetê ji nav xwe rakin, bi kêr nayê. Mêvanê xerîb ku ji dever ve hatin. Mesela niha tazîkek li vir çêbibe, nas û mirov nema wê ji va bajarê banî wê werin. Heftîkê wê li va dira bimênin. Ê hingî avan mêvana di nav xwe de heqê mesrefa xwarina xwe bila bidin. Lê avanê gundî ê cîranê gundê cîrana ku bi ereba xwe tên bila di wextê xwarinê de bila nesekinin. Gundî bila di wextê xwarinê de bila newine ser ciyê taziyê xwarinê nexwin, bila li mala xwe xwarinê bixwin. Avanê ku ji gundê der û cîrana deverê nêzîk hatina û ereba we bixware ya bila di saeta xwarinê de newin. Hatin jî bila xwanê nexwin li erebeka xwe siwar bin, deh deqî dî li bajêr in, bila hine li bajêr li quntekê xwanê bixwin. Çima li vê dinê em ê xwanê bidine wan? Yanî ev ne heq e ku wilo bê. Lê belê miletê me em vî tiştî me ji xwe re kiriye barekî giran û em ser vê nafikirin. Ev bi rastî jî tiştekî ne qenc e, tiştekî ne baş e. Seyda hevalekî me jî gotiye me di însan çend roja karin ji hevdu yanî bixeydin Seyda. Xeydî bimênin. Li gorî Îslamê zêdî sê roja du misliman ji hev xeydî bimênin heram e. Guneh ev kêr nayê. Zêdî sê roja divê ku êdî piştî sê rojan em li hev haş bibin. Ê ku ewil selam da mesela ez û tu ji hev xeydî ne. Ez leqayê te werim em ê leqayê hevdu werin. Ewil kî ji me Selamu aleykum wê xeydê betal bike xeyra mezin ji wî re ye. Wexta ku êdî hevalê wî jî got aleykum selam Xeyda xwe bi dawî kir, ew jî şirîkê wê xêrê ye. Lê wextê ku Nebî eleykumselam îdî hingî ê ku selam dayî ew ji gunehê xeydê derket, guneh îdî ma ji wî tenê re. Zêdê sê roja ev ne. Bi seyda tu ji bo derneka çi dibêjî? Ya dernek, eger dernekê îslamî be, xizmeta îslamî pêk bênê tiştekî baş e qenc e. Lê belê bi şertê ku Ê mesela va derneka wextê ku mot vekê şert û şirût û quralê wa çi ne nizanim. Wextê ku mo va derneka divekê mesela divê ku mo herê ruxseta wê ji dewletê bixwazê. Gelo dewlet li wê dirê çi dê ber miho? Ew şertê ku dewlet ji mo dixwazê di wa şerta de tiştine xeyrî îslamî ku hebin divê ku em wê kaxizê îmze nekin em ho pê gunekar dibê. Îde nizanim. Şert û şirûtê derneka çi ye ez nizanim. Heger ew dewlet bêjê Ha, ez ê vê dernekê ruxsetê dime te tê derneka xwe vekê, lê hinek şertê xeyrî îslamî dibê ku tu va îmze bikê, tiştine wilo hebin hingî guneh e. Î de nizanim yanî niha şertê derneka çi ye ez nizanim yanî. Seyda gotiye ma zamanê gênim wa de seyda ez wî bikirim û ji xwe re an barlamîş kim seyda ma caîz e. Ha, ha baş e, kêr têt. Ana însanek havînî Du embar tijî genim û ce kiriye û ha niha êdî vê zistanê genim nîne, ce nîne ji xwe re bifiroşê, çê dibê. Lê belê bi şertekî. Ne ku rabê genimê vî welatî hemûa bikirê, î zengîn e ya, ez î zengîn im. Genimê vî welatî hemû min kirî. Ji min peyva ti bayî'ê ku genim bifiroşe nîne, ez tenê mam. Min hemû genimê vî welatî min kirî û min kire embara da, ê ez bi tenê mam. Kesî dî reqîbê min nîne. Êdî kêlwa genim du milyon in. Ez ê bê 5 milyona difiroşim. Ê ji bo ku ez tenê mam. Heqê kêlwa genim ku do bin. Ez du milyona bifiroşim. Ji bo ku kesî dî genim nekiriye embara da ez bi tenê ma bi min re reqabet nayê kirin. Êdî ez jî fiyet bi ser û dilê xwe lêxim. Kêlwa genim heqe bi dua bê ez bi ezê firoşime pênca bi şeşa. Ê milet jî dî mecbûr e bikirê. Ava hingî bû guneh. Navê vê bi tirkî dê qara borsa. Hingî heram e guneh e. Lê ji xeynî min Gelek dikandarê din hene wa jî genim ji xwe re kom kiriye û kiriye embara de. Kêlwa genim heqe bi du milyona bê, ê min a difiroşime bi çara. Ê tu ne mecbûrî werê ji min bikirê bi çara. Here ê ku bi siya difiroşin hene, ê ku bi do nîva difiroşin hene, ê ku bi duwa difiroşî heye, ê ku bi yek û nîvê difiroşî heye, here ji wa bikira. Hingî ne guneh e. Lê got ez ê wî malî hemîkî stoq bikim li cem xwe, ez ê kim embara de hilênim, wî dî li cem kesî dî namênê, mecbûrî de ez ê li gorî bi ser û dilê xwe fiyet lê bidim, êdî hingê heram e, bi kêr nayê. Benê. Seyda gotiye navê keça min Arîn a, mêrê min lê kiriye Seyda, dibêje ma li axîretê hesabê ez ê dim. Vêga Arîn manaya wê çi divê ku em wê zanibin. Heke Arîn maneyeke xweş bê ne guneh e. Lê ku mana wê maneke xirab bê. Maneyê ke bi zirar bê tehlûke bê êdî hingî guneh ne stû te de ya stû mêrê te de ê ku kêlê kiribê stû wî de yanî. Divê ku wî heger mane em nizan mane arîn çi ya. Arîn heger navê agir bê ne tiştekî qenc a. Bila wî navî ser biguherînin. Seyda gotiya mayê ku Ceylan îcad kirî Seyda ma cihê cehenemê cenete çawa ye? Baş e baş e. Ev pirseke zaf baş bû. Ewlo qemera naxwahra. Na Seyda rast. Ma tu nekidî jî nêzîk nake. Di dê Seyda xweş e. Na hewlo karê tekela hewlo tehna. Ha baş e. Baş bû Seyda. Tamam. Ha. Vêga ê ku ev ceyran çêkiriya yekî kafir e. Yê ku ev telefon ev înternet derxistine kafir e. Û vaye însanê dinyayê hemû ji vê ceyranê menfîetê dibînin. Ê ku ev bîlgîseyar, ev înternet, ev telefon, ev fesbûk çêkiriye mesela niha em pê vê weşana zindî vê xizmetê dikin. Însan ne kafir in û xelk îş û karê xwe û xizmeta xwe pê dike. Gelo ji van re xêr diçe yan naçe? Xêr naçe. Xêr mana çi ye? Xêr ew e ku êdî piştî mirinê Xwedê Teala cenetê bidiyê de. Mana xêr ev a. Xêr jê re tê mana wê çi ya? Yanî piştî mirina wê anê cenetê. Yaw însanekî ku baweriya wî bi Rebbê alemê nebe, baweriya wî bi kîtabê Xwedê nebe, baweriya wî bi pêxemberê Xweda nebe, baweriya wî bi roja qiyametê nebe, baweriya wî bi qederê nebe, baweriya wî bi kîtabê Xweda, bi dînê Xwedê gava nebe û jê re ne teslîm be, Ew însan kafir a, ne musliman a. Ew hingî di axiretê de emelê wî, xêrê ku li vê dinyayê, qenciyê ku kirine hemû dişewitin. Heta ku li axiretê Xwe Teala jê razî bibe û rehma xwe lê bike wî bike cenetê de şertê wî çi ya? Ellezîne amenû we emîlû's-salîhatî. Mesela di Quranê de hemû caran wilo dibêje. Ku îman anîbin û emelê salîh kiribin. Naxwe wextê ku şexsek îmanê newênê, Yanî baweriya wî bi dînê Xuda nebe, pêxemberê Xuda qebûl neke, kîtaba Xwedê, şerîeta Xwedê, Quranê qebûl neke, divê ku îmana wî bi hemû pêxembera hebe. Pêxemberê ku Xwedê navê wan ji me re gotiya, divê ku em hemû wan bawer bikin. Lê belê êdî pêxemberê dawiyê û kîtaba dawiyê, Quran û Muhammed aleyhîsselatu wesselam divê ku em li pey şopa wan bin, li pey rêça wan bin. Şerîeta dawiyê Quran e. Dînê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji me re anî ji cem Xwedê dibe ku em pey wî herin. Wextê ku vana bawer neke hingî Xwedê Teala roja qiyametê rehma xwe lê nake cihê wî ceheneme ya. Lê belê ev însanê kafir ê ku dînê Xwedê qebûl nake, kîtaba Xwedê, şerîeta Xwedê qebûl nake, baweriyê bi Pêxemberê Xweda nayêne û ev xizmetnin kirbin ji însanan re heqê vê qenciya wî Di dinyayê de Xwedê Teala dudiyê da. Lê belê li axiretê nadî da. Di dinyayê de wê bidî da. Mesela wê Xwedê Teala halê wî xweştir bike, zengîn bike. Wê Xwedê Teala rizqê wî ferehtir bike. Wê Xwedê Teala gelek nexweşiya ser bidê alîkî. Wê Xwedê Teala bedena wî saxlem bike, emrê wî dirêj bike. Yanî Xwedê Teala li vê dinyayê wê heqê qenciya wî bidê da lê li axiretê jê re nîne. Lewra însanekî ku bawer neke bi hebûna qiyametê û cenet û cehnemê, wê çawa êdî Xwe Teala wî bike cenetê de? Wek em ê halo bêjin, mînakekê em ê bidin. Ana ez ji te re ney baş im. Mesela ez û tu ne lo. Ez neyartiyê bi te re bikim û ez Zerara te bidim, zerarê li te bikim, ez henekê xwe bi te bikim û ez jî ji tê rê neyê qenc bim, lê ez hinek însanê dinê re ez jî qenc bim. Ma êdî tê hej min kê? Tu hej min nakî. Erê ez jî ji xelkê re qenc im, lê ez jî ji tê rê neyê qenc im. Ez neyarê te bim, ez neyartiyê bi te re bikim. Eva êdî hingî tu qenciyekê li min nakî. Tê pereyê xwe, tê xaniyê xwe, tê ereba xwe bidê min. Na, tu nadê min. Ê ez însanekî zaf qenc im. Ez ji xelkê re zî qenc im. Piştî ku ez jî ji te re neyê qenc bim, tu bi xwe qencî kên min nakî. Dewletek yek rabe, mesela ez ê li ber dewletê rabim. Ez ê neyartiyê bi dewletê re bikim. Dewletê dinyayê yekî milet rabû, miletê wa rabû. Mesela ez ê di wê dewletê de ez ê rabim. Bi mezinê dewletê re ez ê herbê bikim. Ez ê neyartiya wê dewletê bikim. Ez neyartiya anayasa wê dewletê bikim. Û ez neyartiya beyreqa wê û eskerê wê polîsê wê ez bikim. Ava li ba dewletê ez nebûme teror, belê, ez nebûme sûcdar, belê, lê ez jî ji xelkê re zaf qenc im ha, ez jî zaf baş im. Yanî ji gundiyê xwe re, ji hevalê xwe re, ji der û cîranê xwe re min zaf xizmet kiriye. Zaf alîkariya wa dikim. Gelo ev dewlet yê werê min ceza bike yan min ceza nake? Wê bêje wela ez ê te efû bikim min ji bo ku tu ji xelkê re yî qenc î. Na, min efû nake. Çi qasî ji xelkê re qenc bim, gava ez î ji wê dewletê re neyê qenc bim, dewlet qenciyên min nake, dewlet min efû nake. Dewlet tu madalyaya min ve nake, tu meaş û rutbeya min ve nake. Haydê Rebbê alemê jî dibê ev ebdê min, ev însanê min piştî ku baweriyê bi min newênê, baweriyê bi îlahtiya min û Rebbîtiya min newênê, baweriyê bi pêxemberê ku min jê re şandî bawerî pê neke, Baweriyê bi şerîet û qanûna min û kîtabê min neke. Baweriyê bi cenet û cehenema ku min çêkiriye bawer neke. Baweriyê bi roja qiyametê newêne. Baweriyê bi melaîketê min newêne. Baweriyê bi pêxemberê min, kîtabê min newêne. Ez rehma xwe lê nakim di axiretê de. Dibe ku ji we re qenc be, lê ji min re nê qenc e. Neyartiyê bi dînê min re dike. Ya ma ane ku yekî neyartiyê bi te re bike, ma tê hejê kê? Tê ji berîka xwe pera derxê tê bidî de? Na. Erê ji xelkê re qenc e, lê ji te re nê qenc e, neyarê te ye. Êdî em jî wexta ku em li neyartiyê bi Rebbê alemê re, bi dînê Xwedê re em neyartiyê bikin, çiqa me qenc jî bin ji xelkê re, em ê ji Rebbê alemê re neqenc in. Qenciya mezin ew e Lê Rebbê alemê bê welakinnel birre men amene billahî qencî çi ya? Ew ê ku îmanê û baweriyê bi kîtaba Xweda û bi dînê Xwedê Teala bênê. Wateyê ku vê qenciyê neke evan qenciyê din hemû neleyên a, pûç in. Erê. Seydet bê banka qredî ma heram a. A wela heram a. Ew perê ku moj bankayê bistênê faîz a. Ji xwe navê faîzê kirine qirêdî, heram a, bi kêr nayê, guneh a. Ê go wê faîzê didê, ê go distênê, ê go dixwê, ê go dinivîsênê, ê go dibê şahid, ew ê go di wê banqeyê de ew memûrê wê, ê go xizmetê dikin, ew çayciyê wê paspasçiyê go wa de xizmetê paqij dikin, ew guvenlikçiyê ber deriyê banqayê, ew hostayê go hatî mase û dolabê wana hazir kirî. Ew temîrciyê ku hatî sewaxa wa kirî, ceyrana wa girê dayî, klîmaya wan girê daya. Ew pîmapencî û ê ku deriyê wan a û pencerê wan a girê dabê, hemû şirîkê wî gunehî ne. Ew bîlgîseyarciyê ku bîlgîseyarê wan a sîstema înternetê girê dabê li wê derê, hemû şirîkê wê faîzê wê heramiya wir in. Belê. Seydet bê mêja gom hov razê seyda dibê mam hov zû bikê başan bihêlê geç wextê min hov bikê baş bihêlê dereng seyda. Ya li mêja eşayê mêja eşayê heta serê sibehê jî beriya azana sibehê hê ku banga sibehê nehatibê dayîn mêja eşayê dibê. Êdî tu bê teheccuda zê bikim. Nîvê şevê mora bê tehecudê xwe bikê hê bi xêrtir a û kengî jî tu bikê çêdibê. Kengî jî tu bikê çêdibî. Sêde dibê ma em hov îç organê xwe başlamiş bikê çawa ya? Wala bi rastî ez wê dirê nizanim. Yanî moba organê xwe bidê çêdibê yan çênabê zanebûna min di wê derheqê de nîne. Lê belê hinek alimê îslamê caiz didêrin dibê bi kêr tê hinek bê bi kêr nayê. Êdî ya rast Xwedê çêtir dizanê. Ez di wê derheqê de nikarim tiştekî bêjim zanebûna min nîne. Belê. Seyda. Pirsana. Seyda dibê şefidê baldızdan abdest bozulur. Ha. Şafii de Seyda. Belê. Ji baltoza meriv, ji dişa meriv destmêj dişkê. Pîreka ku li miho were mehrkirinê destmêja me jê dişkê. Ê ma qey baltiza meriv li meriv nayê mehrê. Belê. Erê niha nayê mehrê heta ku xweha wê jina meriv bêt bin nîkaha meriv de erê baltiza meriv li me wê nayê mehrê. Lê ku tu jina xwe berdê yan jina te bimirê ma te nikarîbû êdî yan beriya ku tu wê bênê ma te nikarîbû baltiza xwe re bizewicê belê meze nîkaha baltizê ne ebediyen ebediyen heram a ha vê kêlîkê heram a ne ebedin ê ku ebedî ebedî heram bin hanî destmêja min wê ji wan naşikê weke diya min. Xweha mor. Xatîka min hov, metka min hov, xatîka bavê min hov, metka bavê min hov, xwar zîka min hov, bira zîka me ha ewana ebedulebed dest nîkaha wana heram a, ê destmêja me jî ji wan naşikê. Lê baltoza meriv destmêjê dişikê çima? Te karîbû pê re bizewicê. Heger ku te xwe wê nanî bere te karîbû bi wê re bizewicê. Xaltîka jina min hov, metka jina min hov, destmêja mojê dişikê. Çima? Erê vê kêlîkê jina û xaltîkê tu nikarî bi hev re mesela jina te û xaltîka wê tu nikarî bi hev re bizewicê. Lê ku tu jina xwe berdê yan te jin nanî bane te xaltîka wê ma te nikarî bi pê re bizewicê. Yan niha jina te mir ya te jina xwe berda ma tu nikarî bi metka wê re bi xaltîka wê re bizewicê. Belê a destmêj dişikê. Ê naxwe gotibê wala Baltoza merim nayê mehrê destmêjê naşikê vê kêlîkê. Ê naxwe pîrekê zewicî hemû jî nayêne mehrê. Ê naxwe îda min bê destmêj ji wan naşikê. Destmêj dişikê. Pîreka bi mêr bê heta di bin nîkaha mêrê xwe de bê mo nikare wê mehr kê. Ê naxwe tê bê dest pîrekê zewicandî destmêja min ji wan naşikê. Belê destmêj dişikê. Xaltîk, metik, Xweha mov, keça mov, diya mov, xaltîka bavê mov, diya mov, diya ma şîr, xweha ma şîr, xaltîka ma şîr, metika me ya jî şîr. Ha destmêja me ji vana şikê û wekî dî ji wayê dê hemû dişikê. Ha. Dibê ma vexwarina qolê heram e seyda. Ya vêga qola. Heger di nava wê de alqol hebê, tu zanibê ku alqol heya heram e. Çi dibe bila bibe. Tişta ku alqol di nav de hebe heram e. Lê wexta ku tu nizanibê ne heram e. Îdem nizanin ne heye ne nîne em nizanin. Gotibê heya tu zanibê ku heye divê ku tu nebexwê. Ev kêr nayê. Seyda dibêje Tirkî jî layiq dewlet a. Ê dibê naxwe em jî niha tê de dibêje divê ne cayîz bê naxwe ku em tê de ne. Na dewletê dinyayê hemû jî xeyrê îslamî ne. Hemû layiqliq in, hinek komunîzm in, hinek sosyalîzm in, hinek demokrasî ne, qanûnê beşerî yanî. Ne qanûna Xwedê qebûl dikin. Yönetima we, anayasa we ne qanûna Xwedê ye. Qanûnê ku beşer, însanan ji dem xwe çêkirine. Piştî ku tu wan qanûna tu qebûl nekê û tu heqê qanûnçêkirinê tu nedê wana, Tu ji wan re teslîm û berdest nebê, hingî ne bi guneh a. Lê wexta ku tu razî bibê bi qanûnê wayî beşerî, ew qanûnê xeyrî îslamî tu qebûl bikê û tu bi wan razî bibê û tu wî heqê qanûnçêkirinê tu bidê wana, ava êdî hingî guneh a. Sedat Bey, bu düzende camide cuma namazı kılınır mı? Vêga sîstemê ku xeyrî îslamî bin, Sîstemê ku xeyrî îslamî bin, yonetim, wextê ku ne weke îslamê bê, êdî hingî camî jî nabine camî. Wextê ku ewan camiya di bin kontrola sîstemê beşerî de bin, ne di bin kontrola şerîetê de bê, êdî hingî nabê camî. Ê wextê ku nebû camî, êdî dibe normal weke malekî, dibe normal weke daîrekî. Êdî hingî Xutba ne ferz a. Dibê namazin qilmayan gunaha nedir dibê yekî gomêj nekê. Yaw ê go gunehekî mezin a. Lewra Rebê alemê di Quranê de di gelek deveran dibê eqîmus selat. Li mêja xwe bikin. Gunehê wê zaf mezin a. Hayîdî cezayê wê çiqas em wê dê nizanin. Yanî guneh a. Gunehekî kebaîr e jî. Gunehekî mezin a. Dibê go malî dî piçek jî bê û hindik jî bê. Ma ne qeweta me bi agirê cehennemê nakevê. Qey yanî got piçek bê qeweta me pê kevê na. Ji binî qeweta me bi agirê cehennemê nakevê. Emr û fermanê Xwedê bê ku em bên ne cih. Erê. Ferz a em bên ne cih. Erê Seyda. Dibêje Seyda got te yek ji yekî re soza xwe da û te neanî cih, ma gunehe çawa çêdibî? Belê gunehe wela. Ma mihov çilo xwe efû ke Seyda? Ya Ana te sozek ji kî re da, te got ez ê filan saetê ez ê ê me filan deverê were. Ez ê me pêşiya te, were pêşiya min. Ez ê filan rojê filan tiştî bidime te. Ê te soza xwe anî cihê xêreke zaf mezin e. Û te soza xwe şikand tu pê gunehkar dibî. Lewra ava ayetê munafiqa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê munafiq yanî ê durû. Yanî ê ne mesela munafiq manayê çi ye? Însanê durû. Dibê ez Misliman me di Îslama xwe de ney samîmî ney rast a. Avê go nîşanî Hüseyna. Wexta go diştexilê virra diştexilê. Wexta go sozekê da soza xwe tênê cih. Eh nayênê cih. Wexta go molê ewle dibê ew xayintiyê dikê. Mesela tu lê ewle bûyî te ev qelema xwe danî cemê tu lê ewle bûyî te got bila bi amanet li cem te bê wî dî piştî te ra li wî amanetî xweyî derneket. Mesela tu lê ewle bûyî wî dî amanet xweyî derneket ava ev jî nîşanê munafiqtiyê ye. Ê soz da ku ez ê werim û nehat. Ava vir jî kir û li virra xwe yanî soza xwe jî qulibî û lê ewle bûm got qey yê werê û îdî ez nîvê lê de hiştim. Eva nîşanê munafiqtiyê tê de hat. Îdî ne ew munafiqê yanî mana ku yanî ji dîn derdikeve dibe kafir. Ev munafiqê yanî îslamî ye yanî munafiqê ku di îslamê de neyî ji dil e. Ne ku yanî dibe kafir. Sedet bêje ez dixwazim malekê bikirim lê perê min nînin ji bo ku ez wê malê bikirim ez qerê dê bikişênim çawa ye? Bi kêr nayê çê nabê heram a. Vega faîzê kengî min ho karê faîzê bistênê? Wexta ku tehlûka mirinê mecbûrî tê bimirê got wê faîzê nestênê îdî tê bimirê weke çê ez î nexweş im ez ê heme textor heqê dermanê min tedawiya min emeliyata min bi min re nîne pere ji min re lazim in deh milyar pere 5 milyar pere ji min re lazim in kes jî bi xêra xwe bi deynê xwe nadê min lê yek dibê were ez ê dime te bi faîz banqe dibe ez ê dime te bi faîz ê wextê ku ez neçim wê faîzê nestênim Ava êdî tedawiya min ê mênê belkî ez seqet bibim, ez bimirim, ez nexweş bikevim. Ava hingî ji min re helal e. Ez pê gunehkar nabim lê ew ê ku didê min pê gunehkar dibê. Lê weke xanî, weke erebê, weke tiştekî dikanekê, ersekê ez ê ji xwe re bikirim. Êdî ez ê herim krediyê bisênim ew bi kêr nayê, heram e. Lewra xanî ne mecbûrî ye. Here bikeve kireyê de. Qeweta te bi xaniyê bi 100 milyarî nîne, here xaniyekî 50 milyarî ji xwe re bikire. Ji dêla gotê deynê faîzê bidê, deynê kirê bida, bikeve kirayê de û çêtir a. Heta hetayê jî bê xanî ba. Xanî ne mecbûrî ya. Tu karê bikevê kirayê de, tu karê di konekî de bê. Here xanîkî bila yek ode bê. Ne lazim e tam daîre bê, qel û fêrlî bê, doxalgaz bê. Ne lazim e ereba bi 100 milyarî bê. Here erebeke bi 10 milyar e ji xwe re bikira. Yanî ji binî jî bê ereba ba, ma mecbûrî ya qey. Kêr nayê ne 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 helal e. Sêdez bê piştî mêja înê çar riketê ferza mêja nîro ma ser me ferza em karin wê Na ne ferza got te li mêja înê kirî dî li mêja nîvro ferz nîne. Lê tu dixwazê bike dixwazê neke. Gelî temaşevana sayfeke me heye dibê evîndarê Îslamê bi xêra xwe wê sayfeyê bişopênin. Û ji hevalê xwe re bişênin, hevalê xwe jî dawetî wê sayfê bikin Evîndarê Îslamê. Û navê Facebooka me Mala Abdullah Kurdî Xelîl a û Mala Abdullah Kurdî Îslam. Da hev Facebookê me hene bi xêra xwe wan jî em dixwazin ku hûn bitaqîb bikin, bişopênin û ji hevalê xwe re bişênin. Seyda dibê derheqê sewta de tu çawa dibêjî yê oy qulan wê. Ha. Vega sewt, ray, seçim. Ev seçimê ku halê hazir li hemû dewletê dinyayê dibe. Evan seçima seçima çi ya? Dibe seçima demokrasiyê ye. Demokrasî mana wê çi ya? Demokrasî dibe hakimiyet, egemenlik, Kayıtsız şartsız milletindir. Yanî millet bê qeyd û şert çi bixwazê esil ew a. Zehfê millet çi qerar da bila millet bi xwe bi xwe qanûnê xwe çêkê. Ê ev demokrasiya ku bê hakimiyet egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ziddê vê Quranê ye. Qanûna Xwedê, Kîtaba Xwedê, Qur'ana Xwedê, şerîeta Xwedê dibêje çi? Dibê Înil hukmu îlla lîllahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re ye îlla lîllahî, îlla ji Allah re ye. Yanî heqê hakimiyetê, heqê egemenlikê, heqê qanûnçêkirinê ne ji ti kesî re ye îlla ji Allah re ye. Lê dînê demokrasiyê dibêje çi? Dibêne wala hakimiyet milletindir. Zafê milet çi qerara xwe da, çi qanûn û yasa derxist, bila weke milet bê. Ê Rebbê milet Allah êdî ma li ku dirê? Na, ne weke milet a. Demokrasî dibêje zafê milet, piraniya milet, çoxunlixa milet çi qerar da esil ew a. Êdî ne çoxunlik, 100% însanê dinyayê hemî jî qerarekê bidin wexta ku ew qerara wan a zidî qerara Xwedê bê, zidî qanûna Xwedê bê em qebûl nakin. Lewra kaînat kaînata Xwedê ya. Dinya dinyaya Xwedê ya. Erd erda Xwedê ya. Dibê ku li erda Xweda qanûna Xweda qebûl bibê. Ma ku ez werime mala te, di mala te de quralê te, qanûnê te meqbûl in. An qanûn û nîzama min wê meqbûl bê. Em sedha mêhvan wene mala te. Esil tu wî, xwediyê malê çi qerar da esil ew a. Em sed mêhvan em seçimê di ara xwe de bikin di navbera xwe de. Em ê ka hela gelî mêhvan em çi dibêjin? Em vê qilîmayê em jêkin an jê nekin? Em bifiroşin an nefiroşin? Em bidine cîrana an nedine cîrana? Zafê milet got em ê jêkin em ê jêkin, got em jê nakin jê nakin. Tê qebûl kê? Na. Got ew mêvanê me 100% hemû jî qerarê bidin got em ê vê qilîmaya malê Em ê jêkin bavêjin, em gotina wan qebûl nakin. Xwediyê malê heta qerarê nede em biya wan nakin. Gotina xwediyê malê ser ya hemû mêhvanan re ye. Mal mala kê be, gotina wî gere quralê wî di wê mala wî de derbas bibin. Her kesekî di mala xwe de. Ê ev kaînat û tiştê di kaînatê de însan em ebdê kê ne? Ebdê Allah in. Naxwe dibe ku li ser me qanûnê Xwedê derbas bibin. Qanûnê beşerî çênabe. Ê em dê ka were em ê seçimê bikin. Ev bila zina serbest bê an yasak bê. Îçkî bila serbest bê an yasak bê. Ê avan qanûnê beşerî wê seçimê çêkin, wê wekîlê xwe bişêne meclisa û di wê meclisê de wê van heramiyê xwedê helal bikin û helaliyê xwedê wê heram bikin. Ava weke ku me ew serok û mezin Ew milet me kira Rabbê xwe. Heram e bi kêr nayê. Demokrasî, laîqliq, komunîzm, sosyalîzm, qanûnê beşerî qebûl nabê. Kî rabê li hember qanûnê Xwedê qanûne din çêkê, weke ku ew dawa Rabbîtiyê dike û dawa îlahtiyê dike. Ew xwe dike şirîkê Allah. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin. Mana îlah çi ya? Yanî ji Allah pê ve yekî ku qanûna çêkê û em qanûnê wî qebûl bikin kes nîne ji Allah pê ve. Mesela Fîrewn digot çi? Fîrewnê Misrê digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez nizanim, bawer nakim ku ji min pê ve îlah newey din hebin. Yanî îlahê we ey bajarê Misrê, ey ehlê Misrê, îlahê we ez im. Ji min pê ve ti îlahekî we yî din nîne. Fîrewnê Misrê carna digot çi? Digot Ena Rabbukumul A'la. Ez Rabbê we yî herî mezin im. Yanî Firewn got got ez îlahê we me, ez Rabbê we me bi çi manayê digot? Yanî ez ê qanûna li ser serê we çêkim, Yonetima we, îdara we destê min de ye. Hevsarê we, dîreksonê we destê min de ye. Min berê we da ku dirê esil ez im. Min çi emir li we kir hûn ê emrê min ê ne cih. Min çi fermana we kir hûn ê fermana min ê ne cih. Min çi yasax kir hûn ê xwe ji wê yasaqê dûr bikin. Ava weke ku Firewn got ez Rabbê we ma. Ê Xwedê jî dibêje çi? Dibê Rabbul Alemîn, Rabbê alemê ez im. Dibê La îlahe îllallah, ji Allah pê ve îlah nîne. Yanî ji min pê ve kes nikarê qanûna çêkê. Ji min pê ve kes nikarê sîstem û emr û fermana li ser serê we bikê. Wexta ku yek rabê helaliyê Xwedê heram bikê û heramiyê Xwedê helal bikê, ew dibê ez Rebbê we me û em jî qebûl bikin weke ku em wî dikine Rebbê xwe em jê re îbadet dikin. Xwedê Teala we la yuşrîku fî hukmî eheden. Xwedê Teala kesî di hakimiyeta xwe de di hukmê xwe de nake şirîk. Ma ana tu di mala xwe de tê hineke ji derve ve tê ênê kê şirîkê mala xwe? Tê kê şirîkê fabrîqa xwe? Tê kê şirîkê şirketa xwe? Tê kê şirîkê dikanê? Na. Di mala xwe de tu bi tenê yî. Ha êdî Xwedê Teala jî kesî nake şirîk ji xwe re. Kî Rabê xwe bike şirîkê Allah li ser erda Xwedê Xwedê qebûl nake. Ela lehul xelqu wel emru. Rabbê alemê di ayeteke dinê de dibê ela hişyar bin, baldar bin. Lehu ji Xwedê tenê re el xelqu wel emru. Çêkirin jî ji wî tenê re ya û emr û fermankirin jî ji wî tenê re ya. Bê çawa wî bi tenê erd û asîman nû çêkiriya kes ne şirîkê wî ye di vê çêkirinê de. Emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin jî ji wî tenê re ye, kesî nake şirîkê xwe. Nabê werin wî jî fermana û emr û qanûna çêkin. Yê ku çêkê Rebbê alemê wê cezayê herî giran bidê da. Ji xwe zulma mezin jî li ser wê erdê çi ya? Ku em rabin li hember qanûnê Xwedê qanûne din çêkin û em hineke din bikine şirîkê Xwedê em bê wî jî ji qanûna çêkin. Inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma herî mezin e. Belê. Gelî temaşevana bi xêra xwe hûn jî vê weşana zindî, vê canlı yayînê bi hevalê xwe re parve bikin. Hûn jî paylaşma bikin bila xêra we bê Xwedê ji we razî bê. Belê. Pirsa ne? Belê Seyda. Wela em ê va pirsa jî çendeke dî jî bêje û em ê bi dawî bikin. Em ê înşallah êdî pirsê ku mayin em ê binivîsênin, em ê bi nivîskî înşallah em ê bersiva we bidin. Seyda divê Diyanetê gotiye kamu bankasından para çekilir ve faiz üstüne gelirse bu faiz haram değildir. Divê wilo gotiye dibê ma tu derheqê vê de dibê çi Seyda? Ferq nake çi banqê çi di banqe dibê bila bê ê dewletê bin ê şexsî bin faiz faiz e heram heramî ye. Ferqa ew kêşew nîna. Got faiz kî pera bidê te û bi zêdeyî ji te bixwazê ew faiz ew xilas. A. Dibê diyanetê gotiye ne haram e Seyda. Na ew diyanet di bin kontrola dewletê de ye. Mecbûr e weke dewletê bêje. Nikarî muxalifê dewletê fetwekê bidê. Erê yanî nikarî ew dewlet diyanet mecbûr e weke dewletê bêje. Dewletê çi got divê got bêje. Wextê got nebêje qîma dewletê jê re nayê. Seyda dibe kayın kayın kayınım annesini evden kovmuş Seyda. Hmm. Bunun günahı nedir? Yani yekî ji mal bixêdir Seyda. Gunehekî mezin e. Ya mesela yani miho ji mala xwe yekî bikê der. Diya miho ye, pîrka miho ye, xeswa miho ye, xezûrê miho ye. Tu bikê der yani guneh e. Ewana îxtiyar bûne tu mecbûrî li wan mêzênî. Yanî gunehekî mezin e. Tu li wan mêzênê xêreke zehf mezin e. Wextê got bê na wela ez ê berdime wa û zulmê neheqiyê li wan kim ê siba wê xwe teala xirabtirî diyêne serê te jî. Ma tu jî îxtiyar nebê. Ma tu jî pîr nebê. Bûkê te û zavayê te jî eynî îdî wilo te kin. Ê siba bûka te îdî wî tiştî xirabtir wêne serê te. Lê wextê got tu yê qenc bê ji wa îxtiyara re, tu yê baş bê, xizmetê ji wa re bike, alîkariyê ji wa re bike, wê xwe teala înşallah bike Got îdî di zemanê îxtiyariya te de jî Xwe Teala yekî xizmetkar bişênê ber destê te. Got îdî hineke dî jî xizmeta te bikin. Seyda dibê wextê ez zewicî ma qayîn babayê min zêr ji min re nekirîn. Dibê mêrê min jî çûna qirêdî kişandiye Seyda dibê ma gunahê vê sûncê kî ya? Sûnc sûncê mêrik a. Mêrik çiwa qirêdî kişandiya gunehê wê faîzê stwê mêrdê ya. Stwê mêrdê ya. Ev kê nayê heram a. Û ew zêr ne mecbûr e xezûr bidê. Mêr wê bidê. Mêr mesela pîrekê ji xwe re deh bazin zêr xwestina. Ew zêr stwê mêrik de ne. Mêr mecbûr a kengî bênê divê ku bidiyê de. Xezûrê wê ne mecbûr e bidiyê de. Erê mêrê wê ji ku kengî têne mecbûr e bênê. Deyne stwê wî de ye. Seyda dibê derheqê va malê toqî de Seyda te dibêjê çi dibê a çawa ye? Yaw tiştê bi faîzê te herê bistênê. Dibê faîz tê de nîne Seyda. Yaw ku faîz hebê heram a. Faîz nebê ne heram a. Îde nizanim yanî şert û şurûtê wê qaîde û quralê wê sîstema wê ye nizanim. Ew şertê wê min nexwendine. A çilo ye çawa ye ew nizanim. Em ê mêzên. Ku faîz tê de hebê heram a. Faîz tê de nebê ne heram a. Seyda. Erê. Belê gelê xwişk û birayên hêja Xwe Teala xêra we qebûl bike, we li me temaşe kir, we ev zemanê xwe ew nîmeta ku Xwedê daye we zemanê xwe we lê derbas kir, înterneta xwe we tê de xerc kir, Xwe Teala xêra we qebûl bike înşallah. Em hêvîdar in ku hûn vê weşanê hûn jî ji hevalê xwe re bişênin, parve bikin, paylaşme bikin û sayfeke me heye dibê Evîndarê Îslamê. Li wê Evîndarê Îslamê jî bibine abona, hûn jî hevalê xwe dawetî wê bikin. Wê begen bikin, biecibênin. Û Facebooka me Mala Abdullah Kurdî Xelîl a û Mala Abdullah Kurdî Îslam. Deha Facebookê me hene hûn wan jî taqîb bikin bişopênin. Xwe Teala xêra we qebûl bike û pirsê we yê gomayên înşallah em ê piştî bernameyê em ê bersiv bidin qusira me nemêzênin. Em ê li vê dirê bernameya xwe bi dawî bikin û dîsa Xwe Teala xêra birayê Fexreddîn ê Dorikî Xwe Teala jê razî be Xwedê xêra wî qebûl bike. Ev destûra me da û derfet û îmkan dane me ku em vê weşana zindî em li ser tora rengîn em bikin. Xwe Teala xêra wî qebûl bike Xwedê jê razî be. Erê. Wa axiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê li min û Rabbê alemê ye.